Ji heftê cotmehê vir ve şerê ku di navbera Hamas û İsraîl de derketiye, mixabin li Avrupayê jî alarmekî daye çêkirin. Li hemû welatên Yekîtiya Avrupayê derbarê çalekiyên terorîstî ku bikaribin ji alî İslamiyên radîkal ve çêbibin tedbîr têne girtin. Li piraniya welatên navendî yê Avrupayê çalekiyê weke alîkarî ji bo Hamasê an ji bo Filîstînê hatine qedexekirin lêbelê dîsa jî li hin welatan corbecur çalekî çêdibin. Mînak îro li Parîsê meşeke çêbû nîzîkê 15,000 kes tevlî bibûn. Digel qedexeya ku hatibû çêkirin ev meş hate çêkirin derdorên çepkir zêdetir tevlî bûn. Weke tê zanîn li welatên Avrupayê corbecur bûyer jî diqewimin. Mînak li Fransa mamosteyeke hate kuştin hefta borî. û dîsa bi taybetî li Fransa ji heftê cotmehê vir ve pir caran alarm tên dayîn cihên weke Qula Eyfel têne girtin. Pir deverê din ku turîst lê digerin weke Müza du Louvre car carna têne girtin ji ber ku alarmên bombeyan carna tên kirin. Divê derbarê de jî tedbîr têne girtin. Bawayeke giştî li Avrupa alîkariyeke ji bo İsraîl heye merif û rotkarin bêjin. Lêbelê di nava hemû welatên Yekîtiya Avrupayê da hin partiyên taybetî yên çepkir ku li dij êrişên İsraîl derdikevin weke alîkarî ji bo Filîstînan deng jî bilind dibin. Merif vê dikare bêje